Mexmûrê. Ji bernameya Rojeva Mexmûrê dem baş guhdarvanên hêja. Di vê xeleka bernameya xwe de em ê xiyaneta malbata Barzanî ya li hember gelê Kurd û bi taybet jî li hember Tevgera Azadî û hevkariya wan ya bi dewleta Tirk re bi mêvanên xwe re bi berfirehî biaxivin. Mêvanên me mamosta Mariya Bozan û endamê Rêveberiya Meclisa Gel a Mexmûrê Elî Bilehê li gel me ne. Em xêr hatin. Spas dikim. Belê em ji mamosta Mariya dest pê bikin. Mamosta ji dîrokê ve ev xeta xiyanetê ya malbata Barzanî heye û êdî her kurdek di ferqa vê xiyanetê de ye. Ev xeta qirêj ya xiyanetê bûye sedem ku gelek serhildanên kurdan jî têk biçe. Gelo armanca vê xiyanetkaran çi ye û ev xeta qirêj bi destê kîjan hêzan tê pêkanîn? Yanî dema mirov destpêkê de yanî pirsa we de jî wisa ye di dîrokê de mala Barzan niha di dîrokê de dema em temaşe dikîn mala Barzan heye û eşîreta Barzan heye. Mala Barzan ji xwe yanî giştî eşîreta Barzan ji eşîretê koka xwe ji şêxên Nexşîbendî digirê. Evane kokê yanî Nexşîbendî jî Yanî bi şêxitî hebûyîna xwe berdewam dike. Evane jî ji eşîrêtin Zêbarî, Gerdî, Mîzorî, Şerwanî û Dûlemanî pêk tê. Evane şêxitî yanî yê bi mala Barzan jî koka xwe ji Zêbariyan e. Destpêkê şêxitî yanî mala Barzan ji ji Mihemed dest pê dike. Bi vî awayî heta demekê şêxitiya xwe berdewam dike heta salên 1993 wir de Şêx Mihemed dimire wê derê kurê wî pênc kurên wî hene ji kurê wî yê herî mezin Selman e ew dikeve şûna bavê xwe dibê şêx di wî demê de împaratoriya Osmaniyan heye û zextên zêde yên li ser Kurdan hene li ser civaka wê demê heye wê demê Şêx Selman reformên mezin di nava civakê de çêdike. Reformên ewqas bi nav û deng dibe, êdî ji aliyê Osmaniyan ve tê girtin. Li ser van reformên ku di nava civakê de hem çêdike, hem guhertina çêdike, hem bandor li civakê dike, tê girtin li ser esasê ku ev de ji vê xebatê vê reformê xwe berde tê berdan. Dîsa berdewam dike dema tê berdan Şêx Sileyman dîsa Selman tê dîsa vê xebatên xwe yê reformê di nava civakê de berdewam dike. Piştî wê şerê cîhanê yê duwemîn yê yekemîn dest pê dike. Dema şer dest pê dike tedî di ew împaratoriyan de her kesê vedixwînê seferbertiyê Şêx Selman jî vedixwînin. Li wê derê tînin Mûsil, li wê derê digirin û îdam dikin. Yanî yekem şêxê Mala Barzan ji aliyê Osmaniya ve tê qetilkirin, tê îdamkirin. Piştî wê kurê wê, kurê wî yanî birayê wî yê dîn Ehmed dikeve şûna wî. Wê derê de jî di heman demê de li hemberî Îraqê, li hemberî Îngiltere tekoşînekê didin. Di tekoşîna xwe de wê tekoşîna xwe de bin dikevin diçin Tirkiyê li Tirkiyê mişextî Silêmanî dikin wê derî de her heman demê de jî ev diya xwe berdewam dikin yanî tekoşîna xwe ya kurdewarî ya ji bo kurdan hinekî yan ji bo civaka heyî tekoşîn dikin. Şêx Ehmed li ser navê şêxtiyê yanî tekoşîn dike li wê derê dema diçe Silêmaniyê jî Mela Mistefa Barzanî li gel e. Ji ber ku di tekoşînê de Mela Mistefa jî di aliyê leşkerî de bi wan re bûye û derdorekî mezin yê leşkerî wan heye. Wê derdeyê şêxtî dike Mela Ehmed e yê ku pêşengtî jî dike di aliyê leşkerî û siyasî de Mela Mistefa Barzanî ye. Di salên 1948 an de li Tevlî dema tekoşîna Qazî Mihemed dest pê dike li Mahabatê. Li wê derê diçe gel Qazî Mihemed. Wê derê Qazî Mihemed dike serleşkerê yanî dike fermandarê yê leşkerî yê wê demê. Di heman demê de dema wê tekoşînê de em dibînîn ew dibe piştî salekê dema Îran û Rûsya li hev dikin, Rûsya Kurdan tenê dihêle. Wê derê dema Komara Mahabatê hêdî hêdî ber bi têkçûnê ve diçe Îran hêdî hêdî bajarên Kurdan digire. Mela Mistefa dibîne ku wê têk biçe, de jê berde û direve diçe. Yanî yekem kiryarê Mela Mistefa xiyaneta wan li vê derê dest pê dike û berê niha jî yanî ji ber ku Di dema Iraqê de jî dema de ji Kurdan wê derece jî qetlîamek li ser Kurdan hat pêkanîn bi hezaran Kurd hatin kuştin. Di Îranê de jî heman şêweyî. Wê derê de jî yanî kurdan bi cih dihêle û diçe. Yanî dema tu berê xwe bidî di koka malbatê de ya malbata ku di pêşengtiya Mela Mistefa de Barzanî dest pê kirî yanî tenê li ser malbatî li ser navê xwe ye yanî di Mela Mistefa Barzanî de Rihê welatparêzî nîne, rihê ku bikaribe rastî jî ji bo Kurdan, ji bo Kurdîniyê li ser navê Kurdistanê tiştekê bike tune ye. Ji wê zêdetir li ser navê xwe ye. Yanî dixwaze malbata xwe hemû destkeftiyên Kurdan ji bo malbata xwe bide bikaranîn. Piştî li Iraqê bi serweriya Mihemed Şîe Sûdanî dest bi kar kirî û bi piştgiriya Îranê serhildanên ku li Iraqê hatin sekinandin û sîstema rêveberiyê hat rêkûpêkirin. Piştî vê hem li dadgehên navnetewî hem jî li dadgeha federe ya Iraqê zêdegaviyên van zêdegaviyên ku mala Barzan kirî, zagonên ku mala Barzan binpê kirî hatin rawestandin. Evane hatin rawestandin, statuya herêmê jî roj bi roj di aliyê dadgeha federe ya Iraqê ve tê lewazkirin. Desthilatdariya mala Barzan sinordar kirin û bi vî awayî bi yasayî qelem yanî bi yasayî danîn holê. Lê mala Barzan zagonên Iraqê piştguh kirin, di her alî de heddê xwe derbas kirin. Ev jî bû sedema ku ev destkeftiyên Kurdan hêdî hêdî lewaz bibe û di nav xeteriyekî mezin de ye. Gelek spas dikin. Hevala Elî Mamoste Mario jî hinek vekir. Taybet di van salên dawî de yekbûnek ya dewleta Tirk û PDK'ê bi hev re heye û êdî raste rast mirov dikare bêje PDK bûye hêzek qirêj ya girêdayî dewleta Tirk û fermanên xwe jî yekser ji dewleta Tirk digire. Hûn vê yekbûna PDK'ê ya bi dagirkeran re çawa dinirxînin? Ji xwe Mamosta Maria jî wisa dîroka Mala Barzan berfirehî anî ziman. Belê di van salên dawî de ev îxaneta ku tê meşandin ya ku radeya îxanetê jî êdî pîvanên îxanetê jî derbas kirî, em ê hewl dîn so bi şeklekî kurt vêna bînîn ser ziman. Niha em dizanîn bi hatina DAIŞ re DAIŞ'ê ku êrişî bi taybet Kurdan kir, li hemberî DAIŞ hêzekî hevgirtî ya Kurd çêbî. Yanî pêşmerge û gerîla di Rojavayê Kurdistanê de jî wek YPG ber bergiriyek li DAIŞ kirin û yekgirtinek ya Kurd çêbî. Ji xwe li Bakurê Kurdistan jî hevdîtinên ku bi Rêbertî re dihatin kirin ji bo çareseriyek ya pirsgirêka Kurd pêş bikeve. Ev di hemî Kurdan de xeyalek yê yanî hêviyên ku êdî Kurdistanekî azad çêbibe, êdî ev zulma ku bi hezarê salan e li ser Kurdan tê meşandin bi dawî bibe, her kes bi wê hêviyê bî. Belê dema em berê xwe didinê ji ber ku DAIŞ jî bi destê desthilatdarên ku dixwastin Kurdan talan bikin de hatibû afirandin, serkêşiya wê DAIŞ'ê jî ji ber ku Erdogan dikir, Mecbûr man ku ve çareseriya ku ji bo pirsgirêka Kurd dihat danîn, bi taybetî li Bakurê Kurdistanê bidin hilweşandin, ew masa hat hilweşandin û ew hevdîtinên ku bi Rêbertî re dihatin sekinandin, êdî ji aştiyê ber bi şerekî topyekûm yê li hemberî Kurd hat meşandin. Ê em vê bi çi nav dikîn? Em dibên îtifaqa AKP-MHP ya ku hatî avakirin û li hemberî hemû destkeftiyên Kurdan êdî şerekî topyekûm dan destpêkirin. Belê em tiştek vê derê de ji bîr dikîn, êdî pêwîstî pê heye ku em bi nav bikîn, dema em dibên îtifaqa akp û MHP divê em PDK'ê lê zêde bikîn. Yanî îtifaqekî di navbeyna akp, MHP û PDK'ê de hatiye çêkirin. Ji ber ku hem li aliyekê miliyetçiya Tirk, dîndartiya siyasî û xeta Kurdê xwe ye. Dema ev her sê xet bûn yek, li hemberî Tevgera Azadiya Kurd dest bi êrişên qirêj hatin kirin. Em çawa vê fêm dikin ku PDK jî di îtifaqa akp û MHP de ye? Dema ku Masa çareseriyê hat hilweşandin bêyî ku erkê. Pêşmergeyên ku derbazî Kobanê bibin erka wan bi dawî bibe, pêşmerge ji Kobanê kişandin. Aliyê din de li Şengalê tengavî ji Gerîlayên Azadiya Kurdistanê re hat çêkirin, bet ku bi bîra me hemiyan bê dema hemleya azadkirina Şengalê dest pê kirî, bi xwe daxuyanî dan gotin ji dervey pêşmerge ê girêdayî PDK'ê tu kes tevlî hemleyê neviye, lê di Rûdawê de jî derket ala HPG û Yeja Starê li ser banê ofîsa genim ya orta Şengalê de bilind bûbû û bi wê ve jî girêdayî li Şengalê êrişî gerîla kirin. Du hevalên ku çekê xwe ji milê xwe nekirin ku bi destê xwe pêşiya erebeyên girêdayî pêşmergeyên roj ku ew jî di bin kontrola DAIŞ'ê de erk digirtin ji ber ku çavkaniya ew ê xwe ji heman cihê digirtin, êrişî gerîla kirin û gerîlayên Azadiya Kurdistanê li wê derê dan şehîdkirin. Ev jî tê wê wateyê ji bo di dîrokê de çawan destkeftiyên Kurd hemî cara bi îxanetê hatin tunekirin û ji holê hatin rakirin. Ev îtifaqa ku em behsa wê dikin jî pîlansaziyekê wisa danîn êdî Kurdê azad di xetê de nehêlin. Yanî di bin navê Mala Barzan de şêwazekî wisa bidinê wek Kurd Lê kurdê ku teslîm bûyî. Ev şêwaz danê ê ev jî bi kêr bi kêrê kê dihat? Bi kêrê dijminên kurd û hêzên desthilatdar yên ku dixwastin di vê coxrafyayê de car din hespê xwe bibezênin. Ji bo wê jî yanî em îro bêjîn PDK çima ketiye bin kontrola dewleta Tirk de jî ev gotin wê ji bo me êdî gotinekî biyanî neyêtin. Ji ber ku me destpêkê jî nav lê kir û yanî divê jî îro û şûn de jî em vî navî ekîd lê bikîn, em dema behsa îtifaqa akp û MHP dikîn Em lê zêdekirina wê jî KDP li ser zêde bikîn, ev îtifaqa akp, MHP û KDP ye li beramberî destkeftiyên Kurd, li beramberî tekoşîna azadiya Kurd hatiye çêkirin û rola xwe jî bi awayekî bêeman dileyîzin. Lê bêguman li beramberî vê tekoşîna azadiya Kurd, Rêbertî, gerîla û me di meşên pazdehê Sibatê de jî helwestên gel dît ku ev îtifaq ber bi hilweşînê ve çûye, wê serkeftin ya gelê Kurd be. Belê gelek spas kin mamoste bûyerên Xelîfanê hemû kes dizane lê em dîsa jî bi bîr bixin. Çekdarên PDK'ê di kemîna yekem a 26 ê Tîrmeha 2021 de sê gerîlayên HPG'ê yên bi navê Serwer Serhed, Wargeş Cavreş û Dijwar Berxwedan şehîd xistin û cenaze heta niha jî nedana malbatan. Piştî vê bûyera bi êş di 28 Tebaxa heman salê de komekî gerîlayan a ji heft kesan pêk dihat. Di dema ku ava zêya biçûk derbas dikirin, çekdarên PDK'ê kemîn ber wan danî û di wê kemînê de jî şeş gerîlayên bi navê Tolhildan Raman, Şoreş Mardîn, Axîn Mezrê, Şoreş Colemêrg, Brûsk Mozor û Serdem Cûdî şehîd bûn. Gerîleyê bi navê Heqî Zîlan jî vê bûyerê rizgar bû û piştî meşa bi rojan xwe gihandibû yekîneyên gerîla û serboriya bûyerê rastî û heqîqeta mijarê ji raya giştî re parve kiribû. PDK cenazeyên wan şehîdan jî heta niha nedaye malbatan. Yanî di vê çerçeveyê de gelek caran PDK êrişê gerîlayan kiriye û di nava çar salên dawî de PDK 12 gerîlayên azadiya Kurdistanê şehîd xistine. Gelo li gor we PDK vê xizmeta qirê ji bo çi dike û em kêmekî vê mijarê binirxînin. PDK van kiryaran bi van kiryaran çi bi dest dixe? Di destpêkê de em her 12 hevalên ku di vê Şerê îxanetê de şehîd bûne bi bîr tînîn û bejna xwe li ber tekoşîna wan ditawînîn. Yek ji wan hevalan hevala Serdem bû ku li wargehê di dema di pêvajoya DAIŞ'ê de li wargehê şer kirî, tekoşîn kirî û wargeh rizgar kirî û ne tenê wargeh tenê Başûrê Kurdistanê tevay ji bin hovîtiya DAIŞ'ê rizgar kirî û di heman demê de yanî hem gelê. Başûrê Kurdistanê rizgar kirî û bi destê KDP'ê şehîd ketî. Yanî em wî hevalê jî bi bîr tînîn. Rastî jî rastiya PDK'ê yanî ger mirov dijminahiya mala Barzan bigire dest li hemberî Kurd û Kurdistanê destkeftiyên ku di parçeyên Kurdistanê de li hemberî wan destkeftiyan re dêxin xeteriyê de ne tenê li Başûrê Kurdistanê di hemû parçeyan de rola dijminanî li hemberî destkeftiyên Kurdan dileyîze. Li Bakur mînak li Bakur li hemberî tevgera tevgerên Kurd bi dewleta Tirk le Tirk re hevkarî kir û dijminantiya tevgera tevgerên siyasî dike. Hemû çeteyên li Bakur têkiliya wan bi Mala Barzan re heye heta Mala Barzan arîkarî dide wan yanî arîkariya madî dide wan. Li Rojava bi DAIŞ'ê re di nava têkiliyan de bû ku vane me bi belgeyan dît li hemberî hendekên ku hatîn kûlandin çeteyên bi navê ENKS'ê xistin dewrê ku belgeyên vane hene heya roja me îro û heta niha jî bi perspektîfa Mala Barzan ev ENKS tev digere û dijmintiya li Rojava dike. Ji bo wê jî yanî tenê xizmeta mala xwe dike. Yanî tema hemû destkeftiyên Kurdan ji bo ku xwe bi kar tîne, ji bo malbata xwe bi kar bîne. Dema em îro jî temaşe dikîn ji serokwezîr, serokleşker, serokê aborî hemûan bigirîn hemû jî Mala Barzan in. Yanî çawa çêbû di Bakur di Başûrê Kurdistanê kesekî wisa jêhatî nîne ku yanî bikeve şûna van e li şûna van e ew bike. Elbette hene. Bes Mala Barzan ji ber ku hemû destkeftiyên xwe ji bo malbata xwe ji bo mala xwe bi kar bîne. Tenê wek malbata Barzan rastî jî belayekê mezin yê bûyî serê gelê Kurd de. Ji bo wê jî wekî dijmintî yanî çawa di dîrokê de di navbera civaka Kurd de xayintiyê di hem di desthilatî û siyaseta Kurdan de di hemû serhildanan de serhildan Kurdistanê bûye sedema têkçûnê. Îro jî mala Barzan Di mala Barzan de aslında ev xiyanetî kom bûye. Ne tenê xayîntiya Kurdan dike, hemû dijminên Kurdan jî li gel mala Barzan. Yanî ne malbata Barzan ew tenê xayîntî dike, hemû dijminên Kurdan jî li gel mala Barzan tev digere û Kurdistanê dixwazin teslîmî dijmin bikin. Belê spas dikim. Heval Elî ev demeke dewleta Tirk gelek tengav bûye û li her derê êrişê qadên sivîlan dike, êrişên Rojava dike, êrişê Başûrê Kurdistanê dike, siyasetmedaran hedef digire, rojnamevanan hedef digire û dixwaze Iraq û YNK jî wek PDK'ê bike sîxor yan jî hêzên girêdayî xwe da ku li dijî Tevgera Azadî bide şerkirin. Lê heta niha jî nekariye bigihêje vê armanca xwe. Hûn wek hemwelatiyekî Mexmûrê sekna YNK û Iraqê çawa dinirxînin? PDK û dewleta Tirk ev ne van demên dawî de. Hema bêje ji dîrokê heta niha hevdîtinên wan ên ku ji bo destkeftiyên Kurdan bidin tunekirin hene. Lê ev hevdîtin heta niha veşartî dihatin kirin, yanî di asta îstixbaratî de dihatin kirin, ji raya giştî re nedihat parvekirin. Lê ev jî tê wê wateyê ku dewleta Tirk û PDK çiqasî tengav bûne, çiqasî êdî nikaribin projeyên ku dadinin bigihînin serkeftinê, tengav bûne êdî ji bo xwe şirîkan çêkin. Yanî niha di raya giştî de di nava gelê Kurdê ku dibê ez Kurd im. Ji ber ku em vê pênaseyê bikîn her kesî ku bi Kurdî diaxive ne Kurd e. Ji bo wê gelek kesên ku li ser navê Kurdan jî siyaset dikin yan jî tekoşîn wek tekoşîn didin dibêjin em nikarîn jê re bêjin Kurd. Ji bo vê em dikarîn vê çerçoveya ku kesên ku dibêjin em Kurd în lê ne Kurd em PDK jî di wê çerçoveyê de digirîn. Ji ber ku di roja me ya îro de tu tiştekî ku ji bo xizmeta gelê Kurd ji bo mirovatiyê, ji bo azadiyê bide meşandin tune. Bi temamî teslîmî dewleta Tirk bûye. Êdî di raya giştî de û di nava gelê Kurd de ev hatiye zanîn. Ji bo PDK bikaribe şirîka ji xwe re çêbike, hewl dide kesên demokrat, hewl dide kesên ku bi rastî jî tekoşîn ji bo gelê Kurd didin meşandin, di xeyalên wan de avakirina dewletek Kurdî jî be, dixwazin van kesan derdora xwe kom bikin. û êrişî tekoşîna azadiya Kurd bikin. Yanî ev mînakên herî berbiçav bi taybetî jî di operasyonên herî dawî yên ku li ser Zap, Metînan û Ava Şîn de çêbûyîn jî ji bo bikaribe gelek Kurdên ku bi vê yekê ve girêdayî bi xwe ve bide girêdan, ê em dizanîn li Metînan pênc pêşmerge dan şehîd xistin. Yanî PDK'ê bi destê dewleta Tirk pênc pêşmerge dan şehîd xistin ji bo bêxe di stûyê PKK'ê de û gelê Başûrê Kurdistan li hemberî PKK'ê bidin şerkirin. Lê em dema bên li ser sekna Yekîtî Nîştîmanî Kurdistan wek kes yanî ez rehet im ku silav û rêzên xwe bi taybetî ji bo Pavel Talabanî rê bikim. Ji ber ku êdî gelê Kurd ê azadîxwaz jî li hêviya vê helwesta wî ye. Ev helwesta ku îro raber dike, gelê Kurd jî li hêviya vê ye ku vê helwestê raber bike. Ê em dizanîn îro birêz Pavel Talabanî tişta ku Mam Celal û Îbrahîm Ehmed rehmetî di 75an de dîtî û bi wî rengî ji PDK'ê qut bûyîn, ê îro Pavel Talabanî vê dibînit, vê dixwênitin. Ji ber ku heger di salên 75an de Mam Celal, Îbrahîm Ehmed û kesên ku azadiya Kurdistanê daxwaz dikirin ev îxaneta qedepê ya wî demî jî nedîtibûn, ne mimkun bû ku ji qedepê qut bibin. Ê heger qutbînek çêbiye, wî demê eyne wek roja me ya îro dîsa jî Binemala Barzanî dixwestin bi navê kurdîtî, bi navê partiyekî kurd hemû destkeftiyên kurdan radestî dijminên kurd bikin, ji bo vê kesên tekoşer yên wek Mam Celal ev îxanet dîtin û ku bi vî rengî ji PDK'ê qut bûn. Ê ji xwe ev demek dirêj e. Bi taybetî jî bi riya Tirkan û PDK'ê dixwazin YNK'ê bikêşin vê xetê. Yanî heta em dibînîn firokxaneya Silêmanî ji aliyê Tirkan ve êdî çûyîn hatina wê nayê kirin. Heta astê ku dixwazin bi riya qedepê re jî tangaviyan ji bo YNK'ê didin çêkirin. Vê carê piştî ewqa hevdîtin, piştî ewqa hewldan nekarîn YNK'ê bikêşin xeta xwe. Vê carê dixwazin bi riya Iraqê YNK'ê bikêşin xeta xwe ji ber ku niha wek heger em bibînin xetek hatibe diyarkirin jî YNK pitir ji Herêma Kurdistanê baldariya girêdanbûna xwe ya yekparebûna xaka Iraqê ve dide naskirin. Ê em dibînîn bi riya PDK'ê êriş li ser YNK'ê jî çêdibin. Yanî me didît cihê hêzên wan ên taybet hatin bombebarankirin. Sê çar pêşmergeyên ku hêzên dijî terora êketî hatin şehîd xistin. Piştî wî êrişî binesaziya girêdayî Yekîtî Nîştîmanî Kurdistan tê kirin. Yanî ev hemî senaryo ne tên çêkirin ji bo YNK'ê bikêşin xeta xwe. Lê em vî milî de Bi hêvî ne, ji ber ku YNK êdî di rastiya xeta Kurd de wê tekoşîn bide meşandin, vê komplo û komplogeriyên ku bi destê PDK'ê tên amadekirin di ferqa wan de ye. Ji ber ku yekrêziya Kurd çênebe, Ne mimkun e ku azadiyek ya Kurdistanê jî çêbibe. Ê em hêvîdar in ku YNK bi sekna xwe li pey heqîqetê be. Heqîqeta Kurd çi ye? Li pey wê be. Roja me ya îro de gerîlayên azadiya Kurdistanê ku xwe bi nav dikin em gerîlayên modernîteya demokratîk yên fikrên Rêbertî ne, bi hilweşandin û têkbirina dijmin ve mijîlên ku dijminê sereke hêza desthilatdar ya dewleta Tirk ku êrişê hemû destkeftiyên Kurd dike, bi wê re mijîl in, muheqeq wê rojek bêtin kesên ku îxanet li destkeftiyên Kurdan kirîn wê li beramberî gelê Kurd hesabên pêwîst jî bidin. Gelek spas kir. Mamoste di van rojên dawî de dewleta Tirk pir zêde hevdîtina bi kesên Barzaniyan re pêk tîne. Nêçîrvan Barzanî li Almanyayê bi Hakan Fîdan re, Mesrûr Barzanî li Dubaiyê bi Serçete Erdogan re hevdîtinek pêk anî û Îbrahîm Kalin jî li Iraqê hevdîtinek pêk anî. Di wan hevdîtinan de mijarên sereke wek timî şerê li dijî Tevgera Azadiyê bû. Hûn van hevdîtinên ku di heyva taybet di heyva sibatê de heyva komployê de çêkirinî çawa dibînin û konseptek çawa tê plankirin? Ji xwe konsept yên sala 1999 ne yanî konsepta ku li ser gelê Kurd tê meşandin ya qirkirinê ye û bi girtina Rêber Apo re heya niha jî ev konsept berdewam e. Bi taybet vê demê de kirin yanî berdewamtiya wê komployê wê konseptê berdewam e. Heval Elî jî hinek da diyarkirin di van pêvajoyan de dewleta Tirk ketiye astek wisa de jî rastî jî êdî ber bi têkçûnê ve ye. Ji bo wê jî ji xwe re hevalbendan digere, ji bo wê jî hem bihar tê şerê ji bo hazirtiyek şerekî berfireh yê ku bikaribe Tevgera Azadiya Kurdistanê yê gerîlayên bi taybet gerîlayan têk bibe. Dixwazin hem vî alî de hem jî di vê pêvajoyê de gelê Kurd rastî jî hem ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo li her derê cîhanê li ser piyan e, bê navber bi her awayî xebatên ku vê kampanyayê xurt bikin û pêş bixînin didin meşandin, dengek li cîhanê vedidin. Têgihiştinekê li cîhanê vedike, hem berê ê gelên din dide vê tekoşînê hem jî mereq dikin ev tekoşîne çi ye, ji bo çi ew dikin. Ji bo wê jî alîgiriyekê pir xurt, piştgiriyekê xurt ji bo vê hem ji bo vê kampanya ku azadiya fîzîkî ya Rêber Apo pêş dikeve, dewleta Tirk dikeve tengasiyê de. Hêdî hêdî mecbûrî hinek tişta dibe tengav dibe hem jî di aliyê şerê li çiyê de li hemberî gerîlayên azadiyê Kurdistanê tengav bûye êdî pêş nakeve bi hevkariya QDP'ê jî êdî nekarî vane pêş bixînê êdî tir dixwazin vê hîn xurttir bikin ji bo wê jî li rê û rêbazan digerin xwe davêjin ber lingê vê xwe davêjin ber lingê wî êdî kê bikaribe vê pêvajoyê de alîkariya wan bike bes em di wê baweriyê de ne. Wê dîsa çawa ku salên van salên me ser neketine û bi tekuşînekî hîn xurttir gelê Kurd wê pêşiya van e. Hem gerîlayên azadiyê de ku vê vê tekuşînanê de xwe îspat kirine hem wê nekaribin ser bikevin hem jî di aliyê gelê Kurd de em ê têkoşîna xwe xurttir bikîn û pêşiya van konsepta bigirîn. Belê gelek spas dikin heval Elî hûn wek gelê Mexmûrê we êrîş, zext û xiyaneta malbata Barzanî ji nêz ve dîtiye û we jiyan kiriye. Hûn dikarin kemekî qala êrîş wan ên li ser civaka Mexmûr bikin. PDK'ê rastî çi anî serê we? Em vê mijarê ji guhdarvanên xwe re parve bikin. Yanî heger mirov behsa vê bike, mirov dikare rehetî bêje ya ku PDK'ê Bi navê Mala Barzan anî ser gelê Mexmûr. Ji ber ku em ji Etrûş heta Mexmûr em wisa rewşekê ji hevdu nequt digirîn dest. Mirov rehetî dikare bêje Fîrewn neaniye ser gelê Misrê û Nemrûd jî neaniye pêşiya Îbrahîm Pêxember. Ji ber ku hemî êrişên PDK'ê yên ku bi Daxwaza dewleta Tirk li ser me dihat meşandin, teslîmgirtina îrada me û dev ji rêya tekoşîna azadiyê berdan bû. Lê ewî çiqas êriş pêk dianî, ewî çiqas êriş xurt dikirin, li beramberî vê ewqasî jî berxwedan, tekoşîn û îradeya ji pola mezintir dibû. Niha heger em behsa faîlên meşrû yên ku li Tirkiye dihatin pêkanîn bi dehan bûyerên bi wî rengî jî li ser gelê Wargeha Şehîd Rostem Cûdî di Etrûş û kampên cudatir de bi destê PDK'ê hatine pêkanîn, niha jî bi dehan hemwelatiyên me yanî me wek şehîd îlan kirine Lê ne cenazeyê wan ne tiştekî wan di destê malbatan de nîn. Ji wê zêdetir jî ji ber ku tu daxwaza vaneya bi kurdîniyê re tune gelek caran jî wek eşqiye wek eşqiyan yanî wek rêgiran. Nêzîkî bûyeran dibûn û bi wî rengî jî êrişî ser me dikirin. Yanî bi dehan şivanên me yên ku li ber paz bûn, tenê paz diçêrandin. Heger tu biçî di usûlê eşîrtî de jî dema du eşîr jî şer şer dikin, şivan û gavan, jin, kesên bi temen nakujin. Lê em vê yekê dibînîn di di Qedepê de, PDK'ê de em bi nav bikîn, jin jî yanî ji wargehê jin jî hatin qetilkirin, kesên bi temen jî hatin qetilkirin, şivan jî hatin qetilkirin. Heta wî demê ez jî wek zarokek yê Etrûş ku ev şîarek ya devê hemî zarokên Etrûş de bû, digotin ya Rabbî tu me nekî bizin dê qedepe me bidizit. Yanî bi vî rengî jî KDP hem şivanê me dikuştin hem jî pazê me dibirin. Yanî ez baş dizanim Mam Ferho temenê wî dibe ji 70 sal derbas kiribû. Li kêleka wargehê Mam Ferho şehîd xistin û pazê wî birin. Bi wî ve girêdayî bi dehan şivanên me Bi yanî heger em niha wek civaka kurd yan jî wek dibe kesên ku vi demê jiyan dikin de serbirîna mirovan tenê bi hatina DAIŞ re dîtibin. Lê hîn di 97 de wek gelê wargehê me dît ku serê însanên me hatin jêkirin. Yanî du kesên ku temendar ji bo biçin dar bînin zarokê wan zarokê xwe li ber agir bidin germkirin, Di wê zivistanê de ketin destê PDK'ê de serê her du kesan hatin jêkirin. Yanî tişta ku em niha bêjîn heger bi bi rojan jî em bêjîn em ê nikaribîn îfade bikin ku ew zulma ku PDK'ê bi ser gelê Wargeha Şehîd Rostem Cûdî anî. Lê dîsan jî ji ber ku em gelê Wargeha Şehîd Rostem Cûdî xwedan helwestekîn, xwedan nêzîkatiyekî kurdewarî ne, Dîsa jî ji bo azadiya gelê Kurd em van tiştan didîn aliyekê û em banga yekrêziya Kurd dikîn. Belê gelek spas dikin. Herî dawî em bangên we bigirin. Li dijî dagirker û xeta xiyanetê rol û girîngiya şerê gelê şoreşgerî di vê pêvajoyê de çi ye û divê gelê Kurd bersivek çawa bide vê xeta xiyanetkaran? Yanî em dibînîn di vê pêvajoyekê de, vê pêvajoya vê demê de bi taybet em ketîn sala 2024 an de, yanî pêvajoyekî girîng li pêşiya me heye, me tekuşînek aniye heta asta serkeftinê wek gelê Kurd hem di aliyê îdeolojîk de, hem di aliyê zanistî de, hem di aliyê leşkerî de, hem jî di aliyê tekuşîn û berxwedana xwe de em gihiştîne astekî ku di ti dema dîrokê de wekî gelê Kurd Piştî binkeftina medan heya niha em negihiştine vê astê. Ji bo wê jî wek gelê Kurd divê her alî de li kolana be, li cade be, li mala xwe be, li ku derê be bila bibe, xwedî li vê tekoşînê derbikeve. Hewl bidîn ku vê tekoşînê çiqasî li cihê ku em lê hewl bidîn tekoşîn bidîn meşandin. Ji ber ku di vê pêvajoyê de ger em bikîn em ê serbikevin, ger em Her yekê ji me mala xwe de dengê xwe derneyêxînê. Rastî pêvajoyekî pir xeter û pir giran li pêşiya me heye. Ji bo wê jî pêwîstiyek me heye ku divê em her kes her ji heft salî heya 70 salî di vê pêvajoyê de dengê xwe bilind bike. Di kîjan alî de be, di tevlîbûna meşekê be, li mala xwe li ser înternetê dibe, li derveyî li kolanekê di aliyê îdeolojî de belavkirina îdeolojiya Rêbertî be, xwendinê pirtûkên Rêbertî bibe. Di kîjan alî de bila bibe, yanî em di vê pêvajoyê de wekî gel tevlîbûna xwe jê re çêbikîn, em bawer în em ê bigihîn asta tekoşînê. Em banga jî bigirin hevalênî. Destpêkê hewldana pêwîst bê kirin ji bo azadiya Rêbertiya fîzîkî, ji ber ku heta azadiya fîzîkî ya Rêbertî çênebe wê Tu tiştên ku em daxwaz dikîn wê ne gengaz be ku pêk were. Ji bo vê jixwe Gerîlayên Azadiya Kurdistanê starta 2024 dane. Wê sala 2024 sala gelê Kurd be, sala azadiya fîzîkî ya Rêbertî be. Me bi pêngava Heval Helmet Dêrelûk ku Gerîlayên Azadiya Kurdistanê ev mîsoger kirin û starta serhildanê dan, wê ev mîsoger bibe. Dewleta Tirk û hemû heval hevalbendên wî wê di vê binketina xwe de bifetisin, wê azadiya gelê Kurd be. Lê azadî bi hêsanî çênabe. Divê her kes erk û berpirsyartiyên xwe yên demê pêk bîne. Ji xwe navê wî li ser e hemleya gelê şoreşger. Ji bo vê divê em bi em gel bi gerîla re bibin yek ji bo em bikaribin azadiya Rêbertiya fîzîkî mîsoger bikin. Belê guhdarvanên me yên hêja, me di vê xeleka bernameya xwe de xiyaneta malbata Barzanî ya li hember gelê Kurd û bi taybet jî li hemberî Tevgera Azadiyê û hevkariya wan ya bi dewleta Tirk re bi mêvanên xwe mamoste Mariya Bozan û endamê Rêveberiya Meclisa Gel a Mexmûrê Elî Bilehî re bi berfirehî nîqaş kir. Ji ber nirxandinên giranbiha em gelek spasiya mêvanê xwe dikin. Spas xweş, gelek spas. Belê em li vir gihiştin dawiya bernameya xwe Rojava Mexmûrê heta bernameyek din bimînin di nava xêr û xweşiyê de dem baş. Rojeva Mexmûrê.